بلندیا هەڵبژارتنان ji bo hilbijartinên herêmiyên Tirkiye û Bakurê Kurdistanê ku biryara Sîûyeyekê adarê bêne encamdan, karên xwe didomîne. Karên destê li gorî plan û bername û salnameyekê bi rêve diçin ku biryara 27 wê mehê ciyê partiyên siyasî li ser pusuleyan bi tîr û pişk bêne diyarkirin. Sîûyekê vê mehê lîsteyên dengderan digehine destê muxtaran rojek şûnde jî vate yekî manga du muxtar van lîsteyan radestî komîsyonan dikin. 19 manga du ji bo partiyên siyasî rojeke girîng e ji ber ku dawî rojek û lazim e partiyên siyasî navên kandîdên xwe radestî komîsyonan bikin û her wata 21 meha du jî mafê wan heye ku belgeyên xwe yên kêm temam bikin. 22 manga du lîsteyên destpêkê yên kandîdan têne ragihandin. 28 manga du kartên dengdêran kaxezên ku navê dengdêran li ser hatiye nivîsîn dibêne çapkirin. Duyê manga sê êdî dawî roja eger partiyek siyasî bixwaze navê kandîdekê xwe biguhere yan her çi gorankariyek be di lîsteyan de bike mafê wî heye ku heta duyê manga adarê vî karê xwe temam bike ji ber ku sê meha adarê dawî lîsteyên fermî têne ragihandin. Ji sê adarê vê de partiyên siyasî nikarin çi guhertinekê bikin eger hatû kandîdê partiyekê li navçeyekê li bajarekê jiyana xwe ji dest bide ew karekarekî istisnaya dikare navekî dî tomar bike. 21 manga adarê heta 30 manga adarê proseya qedexeyên bangeşeyan dest pê dikin hindek pîvan û rênmayî ji bo partiyên siyasî têne danan ku ev neçarin pabendî wan pîvanan bibin. 24 manga adarê kartên dengdêran dê ji bo van bêne belav kirin û her wa 31 meha adarê jî serê sibê saet 7 proseya dengdanê dê dest pê bike saet 6 êvarî jî dê bi dawî vere.